لعرنگاریên qedîm dîrok bi mîmariyên xwe rêhevaltiya rojame dike. Bi vê yekê rengîn dibin her kolan, tax, bajar û herêm. Ji ber ku Kurdistan jî xwedî erdnîgariyeke qedîm e, her bajarê welêt bi mîmariyên ciyewaz xemiliye. Bi taybetî jî bajarê Qersê ji aliyê mîmariyên balkêj ve pir dewlemend e. Yek ji mîmariyên balkêş ku bi dîrokê re rêwitî kirî dêra 12 hewariyan e. Ji dîrokê heta roja me gelek caran rol û misyona wê ji aliyê serdestan ve hatiye guhertin. Lêbelê ew hê jî wekî dêra 12 hewariyan têzanîn. Ji ber ku bajarê Qersê bûye warê gelek şaristaniyan di gelek mîmariyên bajêr de şopên wan şaristaniyan derdikevin pêşberî mirov. Li gor çavkaniyan tê texmînkirin ku dêra 12 hewariyan piştî zayînê di salên 932 û 937 de hatiye avakirin. Dêra kevnar li navenda bajarê Qersê di bin keleha Qersê de cih digire. Wextê mirov xweş kelhê ber bi bajêr ve ber dide derdikeve pêşberî mirov. Têzanîn ku dêra giranbûha ya Ermeniyan û Gurciyan bû. هرچی قس میماری وکی دیرکی وره زانین جی دراستیا خود دیرا 12 حواریان وکی کجناوی ویجی تیفیم کرن جبو 12 حواریین کو دو اولا کرستیانی ده جهکی گرنگ دگرن هاتیا آوا کرن. جبرویه که ده سردما خود ده ناو جواکا کرستیانان ده جهکی وی تایبت هبو. جمیماریا دیره جی اف تایبتیا وی تیفیم کرن. لسر دیوارین میماریه ده لعالیه جور لسر پاجهان ره پیکرین 12 حواریان هاتیه قوارتن. دهن چافکانیان ده ده گوتن کو ناوی رسن یه دیره کاتدرال بو. لیجبر کو ده قبه اوه ده فگورین 12 حواریان هنه بدمیر وکی دیره 12 حواریان تفلی رو پلین دیروکه بویه. Di gelek mîmariyên bajarê Qersê de gevinên bazalt hatine bikaranîn. Ev taybetiyeke hevpar ya hemû mîmariyên bajêr e. Wekî mîmariyên din di dêra 12 hewariyan de jî gevinên bazalt hatine bikaranîn.
Kevirên ku bi mîmariyeke newaze hatine honandin, bûne ji avahiyên herî balkêş ên herêmê. Bingeha dêrê li gor planeke çargoşeyî hatiye çêkirin. Di navenda dêrê de qubbeyekê wê ye gulover heye. Qubbe li ser çargoşeya navendî ya dêrê hatiye avakirin. Li derdora hîmê çargoşeyî ji çar aliyan ve jî hem beş li dêrê zêde dibin. Deriyê navendiyê dêrê li aliyê Rojava dimîne. Li aliyê Başûr û Bakur deriyekê têketinê heye. Her wiha ji paceyên Bakur û Başûr roniya rojê dikeve hundirê mîmariyê. Di sala 1064 de herêma Qersê ji aliyê Selçûkiyan ve tê dagirkirin û piştî wê yekê dêra giranbuha wekî mizgeftekê têbkaranîn. Piştî wê yekê Moğolî bajêr ji Selçûkiyan distînin û dîsa wekî dêrekê têbkaranîn. Lê paşê wextê Osmanî herêmê dagir dikin, dîsa wekî mizgeftekê têbkaranîn. Tenê bi vê yekê jî namîne. Di şerê navbera Rûs û Osmaniyan de vê carê Rûs li herêmê serdestiyê bi dest dixin û vê carê dêrê wekî dêreke ortodoksan bikartînin. Di salên 900 de Tirk dîsa herêmê dagir dikin û dêr dîsa dibe mizgeft. Ev dêr di navbera salên 1960 heta sala 1961 wekî muzexaneyekê têbkaranîn. Lê ji wê salê û vir ve dîsa bûye mizgeft û di roja me de jî wekî mizgeftekê têbkaranîn. Li bajarê qedîm li serê her gavekê mîmariyeke dîrokî rastî mirov tê. Li bajarê Nûsa Kevnare şaristaniyan helbet ji bo herêmê pir jî avakirine. Yek ji wan pirên dîrokî jî pira kevirî ye. Pira kevirî di bin keleha Qersê de nêzîkî dêra 12 hewariyan hatiye avakirin. Tê texmînkirin ku pira kevirî di sed sala 16 de hatiye avakirin. Wekî keleha Qersê û dêra 12 hewariyan pira kevirî jî ji kevirên bazalt ên herêmê hatiye avakirin.
بگشتی سێ چاوک ئانکو دەریێن پرێ هەنە. لە هەر چاوکێکی دە ستونێکە ستور هاتیە ئاواکردن. دوان سەردەماندا pirên kevir bêtir ji bo bazirganiyê de hatine avakirin. Bi saya van piran rêya bazirganan Kurd dibû. Bi hêsanî ji bajarekî diçûna bajarekî din. Tê texmînkirin ku pira kevirî alnavenda Qersê jî ji bo vê armancê hatibe avakirin. Ji ber ku pir li nêzîkî Kelihê cêdigire, ev texmîn di derbarê pirê de xurtir dibe. Bajarê qedîm Qers bi bermahiyên xwe dîroka xwe ya kevnar eşkera dike. Herçi qas hin agahiyên derbarê dîrokê de neyên zelalkirin jî, mîmariyên wan serdeman her tiştî bi zelalî radixin ber çavan. Anku ev bajar jîngiha şaristaniyan e.